Hunermend, romanivîs, wergêr Şener Özmen. Diwarê hunerê aktûel de pêşengehek balkêş li Stenbolê saz kir. Şer, koçberiya bidarê zorê, serpêhatiya hunerî ya di gel cih û warên qet şer jê xilas nabin, êşa jiyaneke têkdayî ya ji aliyê rastiyên hişk û tehl ve çawek kêm dibe. Lêdan û lêgerîna deriyên bêhêviyê gelo rêyek heye bû derbasbûna aliyê dî? Güvenlik bariyerleri, 4 metrelik, 3 metrelik güvenlik bariyerleri kenti bir labirente dönüştürdüğünde o zaman Şener Özmen bu me wiha dibêje, fermo dinyaya em dizanin ev e û bu ravekirina vê dinyayê jî serî li hunerê science fictionê dide. Li Berlînê ji peykerê Marx û Engels hêvî û enerjiyê dixwaze. Li ber keleha Diyarbekirê diqêre. Hunermend bi dahan salan li Berlînê li Amerîkayê li New Jerseyê jiyaye. Cihê jê dayîk bûyiye Şirnexa Bakurê Kurdistanê ye. Di sêkuça Berlîn, New Jersey û Diyarbekirê de karê xwe yê hunerî didomîne. Pêşengeha wî ya bi navê bêhêviyeke nû, bêtewazuniya di nêvbeyna jiyanê û hunerî de raberî me dike. Bêhêviyek nû. Ev xebatek ya vîdeo artê ya ku navê xwe daye pêşengehê jî. Di sala 1977 de George Lucas wekî filmê xwe yê pêşiyê şerê stêran û hêviyeke nû çê dike. Şener Özmen di vê vîdeoya xwe de referansê li vî filmî dike û ew bêhêviyeke nû saz dike. Di bik û mabesta wî ya esasî jî çêkirina hêviyên nû ye. Dirê de rewşa koçberiya bidarê zorê bi qasî dîroka şer û pevçûnan kevnar e. Trajediya dûm û dirêj ya mirovahiyê. Kabus, şevreşik, qirêjiya ku mirov di seranserê cîhanê de pêk tînin. Avên şêlû û genî, te jî zibl û kelaş. Benê li me tê girêdan û hêvî. Ev benê qederê, an jî yê çarenûsê ji ku tê. Heya Kurê didime, ciwanên Kurd dikevin nav xeleka benek çawa de. Çi hêviya wan heye? Ger ev ava ketine nav, cemê Dîcleyê bi, hêviya wa çi ye? Poşiya bêqusûr. Propagandaya optîk. Hunermend ji kefî an ji poşiya Kurdî bû xwe mertalekî yê parastinê çê dike. Xwe ji hemû êrişên dereke diparêze. Li pişt kevirê li ser rê, an cî asteng. Ji aliyê rewşa civakî, sosyal, aborî û sînorên dewlet didanin û kevir û dîwarên çê dikin, astengên derdkevin ser rêya me. Çawa reng digirin? Gelek karên dî, ala, koçber, ya ku min dît. Zilamê li ser kevir. Süper Müslüman. Maşer bi dawî bû. Roja ku min Kurd rizgar kirine. Jenosîd, paqişkirina etnîkî. Tevahiya navan. Lekeya înatçî dişû jê naçe. Energize Berlin, peykerê Marx û Engels. Energize biricên Diyarbekir. Sergi çok etkileyici. Şener Özmen yeni bir umutsuzluk sergisinde özellikle sergide beni çok etkileyen işlerden biri bariyer oldu. Pêşengeheke gelek karîgeriyê li ser hestê mirovî dike. Di nav van xebatên Şener Özmen de berhemê ku ez jê gelek hestiyar bûm, bariyer e. Asteng an ji kevirê rêgiriyê ye. Kevirê rêgir bu yerên ku di navçeya Sûrê ya Diyarbekirê de bûne raberî me dike. Hestên li wir, tiştên ku li wir jiyan e, bîr û boçûnên wê deverê bêyî ku mbalaxê di heqê rastiyê de bike, bu yerên li wir çêbûne dike mijara hunerê hemdem û bi çaveke hunerî raberî me dike. Di rastiya xwe de jî gelek tiştên ku di vê pêşengehê de jiyana me ya rojane bû me rave dikin. Arîşe û êşên me tîne berçavan.
Penaberên Ereb bûyerên Sûriyeyê û bi giştî rûdanên li rûşlata nêvê. Helbet karîgeriya sermayedariyê ya kapîtalîzmê jî mirov dibîne. Pêşengeh bixwe di cihekiyê berê fabrîka an ji kargehekî ya lîkörê bû hatiye sazkirin. Mekanên jî derve jî hemû tewrên bilindin, mekanên jiyanekî ya kapîtalîzmê ne. Lewma ev bariyer an jî kevirê rêgir ne tinê bûyerên li Diyarbekir bûne tîne berçavên me, astengên ku jiyana me ya rojane de her roj derdikevin pêşiya me jî raberî me dike. Em jî heyacihê ku ev asteng rê didin me diçin. Heyacihê derfetê didin me dibînin. Ya ku em nabînî jî her berdewam dike. Pêşengeh pir hêja çêbûye, pir jê hestiyar bûn. Di mijara bêhêvîtiyê de jî gelek caran dema ku gelek mirovên bêhêvî bên bahev dibin sedema derketina hêviyeke nû. Dibînin ku arîşeyên wan yên hevbeş hene. Di nêrîna xwe de ew ne tenê ne. Di arîşeyên xwe de jî ne tenê ne. Ji bo vê jî hêviyên nû çêdibin rêyên çareseriyê derdikevin. Mirovên bi tena serê xwe bêhêvî dematên bahev hêviyeke nû çêdikin. Ev tiştekî di xwaristiya mirovan de heye rewşeke negatîv veguhozînin bo rewşeke pozîtîv. Ger newaha bi pir zehmet e ku jiyan berdewam bike. Lewma di eslê xwe de bêhêvîtî hêviyeke nû saz dike. Yani umutsuzluk bizi aslında içinde bir umudu da barındırıyor. Genel anlamda çok derin mesajlar veren. Duataya giştî de min dît ku peyamên kür di van xebatan de heye. Dema mirov temaşe dike derfeta analîz û şîroveyan bo mirovî çêdikin. Dema mirov temaşe dike mirov dibîne ku her xebatek ji van çîrokek ya wê heye. Mirov dixwaze vê çîrokê texmîn bike û peyama li pişt bizane. Mirov dixe di nav mitale û fikrên dûr û dirêj de. Mirovê dikeşe nava çîroka xwe û atmosfereke pir karîger çêkiriye. Min gelek jê hez kir. Bu anlamda atmosferini gerçekten beğendim ve başarılı buldum. Şener Özmen'in ilk sergisine gelmiştim. Ev cara pêşiyê tên pêşengehekiya Şener Özmen dibînim. Min gelek jê hez kir, dema min li pirtûka rêhbera pêşengehê jî nêrî têgihiştina di heqê berheman de bû min hêj hêsantir bû. Mijarên girtine dest gelek ciwan ravekiriye, gelek dîmenên ciwan çêkirine. Zorkeriya ku li wê herêmê dibe ez tam nizanim. Zanîna me bi agahdariyên diragihandinê de derdkevin sînordar e. Li gorî mirov behs dikin zordariyên gelek giran çêbûne. Lê serdema me ne ya zordariyê ye, belê ya azadiyan e. Divê hemû mirov bîro boçonên xwe bi awayekî azad û bi awayekî azadî biafirînin. Pêdiviya serdema me jî ev e. Baskılardan kurtulup insanların özgürce düşünüp